Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em hîn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesan e bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoyê ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî ev rûke em rabûne mêvandariya mamosta û Nivîser û rewşenbîrê zor berêz Diktor Fadil Omer, Anehiya Xwedê babetê me yê evroke dê ser têkçûna rewşa siyasiya Bakurê Kurdistanê bîtin, erê boçî Bakurê Kurdistanê kefte di vê rewşa vê gavê de wekû evroke çavkên kamîrê hemiyê li ser dê dîmahîk çi bîtin heke rewş ya hosa bîtin erê Kurd dê Çi li vî welatî wergirin heke rewş bi vî şêweyî bi rê ve biçîtin, erê serederiya Erdoganî bo çî bi vî şêweyî digel Kurda li Bakurê Kurdistanê tête kirin, erê HDP'ê ku vê gavê bi nûneratiya Kurda xwe dibînîtin, şiyaye bibîte cihê rasteqîne yan em bijîn dengê rasteqîneyê xelkê xwe û berevaniyê li xelkê xwe biket? Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî van e hiya Xwedê dê ji diktorê berê sê nekirin. Hînên hêja û xweştivî jî şiyên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Sebaret babetî her pirsyara hewe hebîtin dîgehîte diktorî. Diktor destpêkê tu gele bi xêratî ser sera ser çava ev rû bû êvara badî. Spas rêz silav û cenab we ser Zor zor spas. Diktor em destpêkê li wêrê bi dest pê bikîn em bijîn têkçûna rewşa siyasiya Bakurê Kurdistanê. Cenabê te wekû rewşenbîrek wekû nivîserek bo çi vedigerîn te ve? Çi egerin ku rewş gihişte vê qonaxê? Bi dîtina min Helbet ew yanî her yekê çav berê xwe dabaye rewşa Tirkiye giştî û ya Bakurê Kurdistanê taybetî mirovî hizir dikir ya berew berew qonaxeke aştiyê berew pêkhatinê berew aramiyê çit. Rast e hindek fakterêt Rojhilata Navîn jî hebûne mesela em bêjîn ku Girêdana girêdana em bêjin hêzê siyasiyê Bakurê Kurdistanê digel kîş terefî digel terefê henê an ne. Bes rewş bere hundê çû mirovî hizir dikir ku dê bere û aştiyeka yani em bêjin çaverêkirî belê çaverêkirî û yani mirovî hizir dikir ku vêca Rojhilata Navîn îhtîmala bere û qonaxê biçûkî miletê Kurd mezintirîn miletê bê dewlet e yan jî bê mafê wî ku hatîne xwarinê Rojhilata Navîn. Başûrê Kurdistanê ev qonaxeke mezin berewpêş de çûye. Li Sûriyê DAIŞ'ê û ew em bêjin ew şerê navxwe yê Sûriyê çêbûy. Sinorê Sûriyê û Iraqê jî ku pirengekî yanî em bêjin yê fi'lî û yê karwerî yê praktîkî êdî sinor nemaye. Yanî dewleteka diya di navbeyna her dewleteka de çêbûyî. Vêca ew dewlete îtirafê bê de kirin ya ne ew babetekî dî ye. Bes hêzeka dî ya leşkerî ya siyasî ya niza çawa welhasil cihê xwe li wê rê girtî sinorê wan her dewlete şikandî. Mana wê çi ye? Mana wê ew e ku îhtîmala hîviyek hebû ku Rojavayê Kurdistanê ku dibêjin Kurdistana Sûriyê digel Başûrê Kurdistanê digel rengekê mafwergirtinê li Bakurê Kurdistanê êdî Kurd berew qonaxeka dî biçin. Bes bi dîtina min helbijartinê Tirkiye vê çêbûn yê di vê dumahiyê yanî ew ê digel hindek fakterek fakterê dî ev ev qonaxa ya ya pêşbînîkirî yan ji ew çaverêkirî ku mirov hizir dikir dihête pêş rawestand têk da. Yanî bî bî rêgirek yan bî astengek yan bî dîwarek navbera du qonaxa de qonaxa eva vê gavê em tê dijîn ku ya şerî û qonaxa berîngê ku belê yanî kar bo aştiyê dihate kirinê. Û li Bakurê Kurdistanê jî partiyeke siyasî ya ya yanî xudan cemawerekê zêde û xudan cemawerekê baş û şiya jî li hilbijartinê çûye yanî wekî dibêjin Kurda bikite hejmarek bikite hejmareka karîger yan jî numreka karîger tiyariya siyasî ya Tirkiye de. Ev ê welê dikir ku mirov bêj bêje Tirkiye xilas wekû dewleteka demokrat êdî ji demokratiya heymena neteweyekî Berew demokratiya fireneteweyî û ya em bijîn demokratiya durist ya ku ser binemayê tekê azad û tekê yeksan çit. Bes mixabin ev şerê çêbûyî helbet wekî dibêjin ew xewna tata dîtinê yan ew tata pêşbînî kirinê kire em bijîn Xewneka paş vebirî. Belê û dengê topa û yê debaba û yê Şemiya bilindtir lê hat. Şemiyê bilindtir lê hat û dengê aştiyê û dengê Pêkvejiyanê û dengê diyalogê êdî kes nabihîsit. Zor can. Doktor. Berî em bijîn yan em bijîn serdemê ku aştî hate pêş çav ku me dîtin şilayê Erdoganî ve û şilayê Kurda ve û heta dîmayê ku hewl dida ku bi aştiyê hemî bigehineyê gelek cara Erdoganî behsê wê çendê dikir ku bi hîç şêweyekê ez we nakim ku careka dî rondikên çavên deyka bêne xarê ser birîndarkirin yan şehîdkirina zarokên wan a. Û pêngaveka geleka mezin jî bû ku cenabê te got yanî ev hilbijartinên çêbûyîn û ev dengên Kurda îna me hemî cîhanê jî belkû xewneka mezin dît gotî êdî dê aştiyeka ya demokratî çêbîtin û dê pêkvejiyaneka geleka mezin hebîtin. Bes çi çêbû heta hosa qulipîn çêbûy ku heta bi vî şêwey şer çêbîtin. Ji bilî şerê çekdarî ev rûke şer kefte nav kolanê di bajêrê jî yanî xelkê sivîl ber pêya çû, zarok ber pêya çûn, fermanberekî bêguneh ber pêya çû. Çi çêbû heta wisa yekser hatiye gorîn? Wa diyar e siyasî bo denga û yan jî wextê rewşeka ya sozdariyê û ya ku take kesî û mirovaniya xwe de dijîn gelek cara hinde soza din îhtîmala neşêm cih bîn. Yek ji wan soza ew e ku êdî deyk rondikê deyka nebarin. Li Rojhilata Navîn ew siyasiyê bêjt ez êdî nahelim rondikê deyka bêne xwarê. Bêne xwarê ez bawer nakim siyasiyekê gele dûrbîn bit. Çunkî rewşeke hosa de ev ê hevirkiya dewleta û hevirkiya neteweya û hevirkiya dinyayê ji hemiyê li ser vê jeopolîtîka wê û ser neft û xaza wê û ser awadiya wê ez bawer nakim rondikê deyka bi sanehiyê yanî wekî dibêjin hemû hişk bibin û rawestin awa dibin. Ji ber hindê gotineka em bêjin pitir ya sozdarî ji gotineka siyasî eva henê. Şerê vê gavê çêbûyî yanî dîtina min gel tilê dî jî îhtîmala tê re hebin mesela. Çunkî ne dûr hinde dewlet ji hindek hêzê girêdayî wan a yan ji hindek hêzê piştevaniyê lê dikin pal dine hindek. Yan harîkariyeka menewî ye her. Ne xwedê ne dûr e pal din ji bo hindek meremê siyasiyet xwe. Bes bo çi Tirkiye mesela şer hilê xist ev behra pitir ez xwe behra xwe dibêjim ez girêdayî encamê hilbijartina bûye. Heta nuhe hêzê Kurdî vêce çi PKK bit navê wan yan ji girêdayî wan bin yan ji hevalet wan bin yan ji ser bixwe bin xwe hind ferq nakin. Muhim ew e ku hêzeka Kurdî li Bakurê Kurdistanê heye hêzeke şêt xelkê dorê xwe kom bikit şêt li meydanê xwe nîşa bidit şêt karîger bit. Ew hêzê Kurdî bi her navekî hebin çunke ev daha nav rastî xwe kirin. Ew hêza Kurdî şiya siyaseta xwe biguhorit pitir hevbendiya gel aliyê dîj bikit xelkekî îna pêş û şiya ku taban ew dengê Kurdanî ne îhtîmala ew nîva dengê Kurda bin. Bes şiya em bêjin ew astenga çûna perlemanî bişkênit wekû grûpê siyasî û bû hêza çarê li Tirkiye. Ev hêza çarê yanî karekê mezin bûye û pêşbîniyeka mezin jî heta li derve jî hate kirinê ku ev e bo cara yekê Kurd çûn nav perlemanê Tirkiye de wekû hêzeka siyasî û dê vê jî êdî arêşeyê navxwe ya Tirkiye dê vê grûpê perlementara rêka wan re ête çarekirinê. Bes ewa çêbûyî ku em bêjin AK Partiyê behra pitir dengê ku bo Kurdan çûyîn ew ser kîstê kê bûn ser kîstê AK Partiyê bûn. Neşiya ku hin denga bînit hikûmetê cih bînit. Neçar bû ku digel em bêjin aliyekê dî pêk bînit. We diyar e ne digel partiyê şovinîstê Tirka ne jî em bêjin gel hêza Kurdî pêk bêt. Neçar bû ku ev avê geve em bînîn ku dê hikûmeteka kar birêvebirinê te pêkînan û piştîngî dê hilbijartinê nekinê. Ev şerê hatiye kinê dîtina me ew bo şikandina wê ew qalibê çûyî ye. We diyar e siyasetmedarê AK Partiyê gehiştine wê çendê ku aştîxwaziya wan an ew bernameyê wan ê aştîxwaziyê walê kiriye ku dengê wan kêmtir lê bin neçû tiştê dî. Îhtîmal e ewan wesa xwendibit. Wextê wesa xwendibit tu dê şerekî em bêjin helêxî dijî ew hêza beramberî te ew hêza ku deng ji te birîn. Ev eva henê dê dengê tu îhtîmal e dê dengê ne çepa dengê em bêjin rast. Evê yê Tirka dengê em bêjin şovînîstê Tirka dê pitir îhtîmala bi xwe bînit. Du deverê Kurd nişîn yê Kurdistanî dê rewşa şerî de bin. Eger ketine rewşa şerî li komeka devera dê rewşa tengaviyayê te ragihandin, hilbijartin nayêne kirinê yan jî hilbijartin dê rengekî wisa yêne kirinê ku guman bikevite ser denga hemiye. Dîsa ew dengê me careka dî bo bo wan zivirneve. Qenaata min ser van her du binemaye ev ev binemaye serekî ne ku ev şerê nehatiye lêxistin. Digel em ji bîr jî nekin ku komaka hêzê diyet Rojhilata Navînê heyn yani yarîkerê diyet li meydanê heyn. Bo nimûne ew fişara Tirkiye li ser Sûriyê dikir احتمال Sûrî û hevalbendê tu jî rengekî nêdî fişarekê ser Tirkî jî bikin. Xwe em bijîn siyaset jî helbet siyaset odayekê ve têtekirinê bes li pişt dîwarî jî şer pê siyasetê têtekirinê. Ev e şerê wê siyasetê ye ewa ku em bijîn li dor mêza û ser qenapa têtekirinê û piştîngê li rexê dî jî bite şer. Bite şer. Zor can. Doktor, ed vê hawkêşê de yanî cenabê te behsê wê çendî diketin ku eva çêd bîtin vêga vê hemî li der encamê wê çendê ku Kurda dengên em bêjin zêdetir înane û AKP welê kiriye ku ev dengeş AKP vebin. Baş e. Hilbijartin dibêjin ku dê hilbijartinê li meha 11 hêne encamdan hilbijartinên pêşwext. Û heker ev e çêbû bî çaverêkiriye jî yanî gelek ji çavdêrên siyasî wê çendê jî yanî wê çendê dibêjin ewa ku cenabê te got yanî heker hilbijartin bêne kirin ew cihên Kurd nişîn dê bine cihên ne aram ku hilbijartin lê nehêne kirin yan heker bêne kirin jî ew denge hesîb nebin çunku dê heceta wê çendê hebît ku tezwîrê dayî bes li cihêt aram kî dê dengê xwe te Erdoganî heker xelkek gehişt bîte wê qenaetê ku Erdoganî dest yê êkser gel Daişê heye ku Erdoganî nearamî êxistet welatê xwe de. Tu bînî xwe li cihên xwe jî yên ku Erdogan lê sulta û desthilat ewa dengabînî yên ku meha şeş înay. Ez bawer nakim nav navxweya Tirkiye wisa berê xwe dine babetî nexêr. Yani cudahiya Tirkiye ji Îranê û Iraqê û Sûriyê yani em bêjin van her sê neteweyê serdest û yê ku Kurd bin dest kirîn. Cudahiya Tirkiye ew e ku dijatiya netewa Kurd, dijatiya Kurda ya biriye cadê. Yani ya kiriye cudahiyeka kulturî. Yani noka vê gavê parçeyek ji kulturê her kesekê Türk bit ew e ku Kurd dijminê wî ye. Kurd kabrayekê hovane ye, li çiya dijî, neşêd şaristanî bit. Wisa bû hate resimkirin. Yê wisa hatî ku eva welatê wî ye, dê welatê wî niza dabeş kir. Niza çî komeka van yani mirovê Kurd wêneyê mirovê Kurd serê mirovê Türk de wêneyekê gelek xirab e. Belê. Kirêt hate nîşan Yê muşkila Kurda li Sûriye û Iraqê û Îranê digel desthilatê ye ne digel xelkî ye. Cudahiya Tirkiye ya digel xelkî. Yani ihtimala ez bi xwe digel wê çendê me ihtimala Parta Erdoganî baca wê çendê da bit ku daxwaza aştiyê kir bit gel Kurda. Yani ew ewa hey çünkü te 60 70 sala 80 sala te miletek perwerde kir bit êkê seretayî heta tu kulîcê xilas dikî û heta tu bî ferman berjik ku Kurd tiştekê yani xirab e piştîngê tu dimayekê biçî destê wî bêjê merhebe tu çawanî başî. Eva hanê welê kir ihtimala ev yek ji sebeba bit ku Partiya Erdoganî deng nebirîn. Ji ber hindê jî ihtimal ev şerê kirî ku em hemî dizanîn ev demekê dirêj e bo nimûne Tirkiye çûyî gel hevpeymanan ku li Daişê bidin mane. Bes hindî şerê ew cihêt ku PKK lê û cihêt nizanim kî lê û ewadî û erdêt ku çol û beyar û gundêt başûrê Kurdistanê dî topbaran kirîn. Çi cihê Daişê topbaran nekirîne. Topbaran nekiriye. Eva henê ji belgeyekê diye ku Tirkiye vêya bi wê hevpeymaniya xwe yan çûna nav hevpeymaniyê renge kilekî çavê hevpeymanê xwe bidit. Hêceta ku biçite nav Daişê de pitir azadiyê bidite xwe deverê Herêma Kurdistanê jî topbaran wê bivêtin. Topbaran bikit ew deverê tu bivên topbaran bikite ve. Nexwe ka pişkdariya wê şerê dijî Daişê de. Eva henê ji her dîse bite belge ku Daişê nav Sûriyê û nav Tirkiye jî ew ê hevalê wan e çi bizavê yê cidî û çi bizavê misoger dijî Tirkiyeyê nekin. Yani çi şûrê dijî Tirkiye nekin. Dumayekê jî xwe Tirkiye vê gavê ji me vêt me nevêt. Rast e reftarê. AK Partiyê reftarê wê yê sekûlar in, reftarê hizbeka elmanî ne. Bes erê eger rojekê bi dest ket dê heman reftara ket li paşa rojê nexêr. Mana wê ew e wekû parteka em bêjin ya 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 siyasî pitir parteka îslamî ye û dîtina min jî hindî jî bi di tû çarçoveyê de reftarê kir ku rêkê bidite grûpê îslamiyê tundrew jî heta bigihete Qaîdê û Daişê jî ku li hindek dewletê dî ne li nav Tirkiye li hindek dewletê dî sinora têk bidin dumayekî heymena Tirkiye li ser deverê bi çekê bi hêz bitir bêxin. Doktor em dihîne ve ser mesela hizba em bêjîn ya îslamî ya ayînî bes em da vî biraderî werginî. Kak Elî êvar baş. Elo. Êvar baş kak Elî. Êvar baş. Xêrata me vanê te bikin. Memnûnê te me kerem ke kak Elî. Kokê min ez ewilî spasiya te dikim û ez çavê te maçî dikim. Memnûnê te me. Û hemî hemî karmend behdînan saz. Zor zor spas kak Elî. Û bes pirsiyarek min ê hey. Belê. Ez çavê Mesûd Barzanî maçî dikim. Belê. Ez çavê Mesûd Barzanî maçî dikim. Rebbil Alemîn Mesûd Barzanî hezar salî kir bo Kurda. Kak Elî eger tu babetî ve girêdayî bî kak Elî. İnşallah û her hebit û îş wî bi qeherê dije inşallah. Kak Elî. Heger eziyet nebî tu babetî ve girêdayî bî em ê memnûnê te bîn ew babetekê dî ye. Kak Elî zor zor spas. Doktor, cenabê te behsê wê çendê kir ku em bêjîn AKP, AK Partî, hizbeka em bêjîn ayînî xwe daniyasîn, em bêjîn ayînî hate di nava gorepanê de. Bes tu nabînî ku ev e fêlkirinek bû li xelkî, yanî li destpêka hatina xwe hizbeka ayînî bû, em bêjîn ayînî xwe nîşa xelkî da û pêngavên xwe wisa avêtin. Bes pîç pîçe li bin vî kevlojankê ayînî derkeft, yanî êdî mirov wisa jê hizir diketin fêleke li xelkî hate kirin bin perde ayînî de. Yanî xelkek jî tu nabînî gehiştiye wê qenaetê ku ev e fêlek bû, vêt ev fêle bê te em bêjîn rast vekirin. Belê yanî da seraheten baxivin xwe dimayekî eger tu ji alê teorî ve berê xwe dî xwe em bêjîn haşa Xwedê hewceyî çû beşera nîne. Ku tu bi navê yek baxivit an jî bi navê wî siyasetê bikit an ne. Siyaset girêdayî jiyana rojane ye xelkî ye, dîn jî girêdayî ew ê rêkê ew a ku mirov pê çite melekûtî û cîhana xwedayî. Belê. Em hemî wê dizanîn. Bes di maykê komkirina xelkî ye li dor hizrekê, ev ê tenê wesa dibînin ku bi vê rêkê dê şên pitir xizmeta Tirkiye kin. Belê. Dê pitir xizmeta xwe kin, dê şên bêne meydanê. Û bila em hinde tişta ji bîr nekîn, yanî ew dengê dibirîn xwe ji valahiyê nehatibîn. Yanî AK Partî li Stenbolê li hinde cihê dî Tirkiye pêngavê di gela mezin havêtin. Yek ji wan e meselen hikûmeta Tirkiye heta difnê di gendeliyê re asê dibî. Rast e van ji dumayekê komeka kadirê gendel ji wan jî peyda bû. Bes ê kir ji rêkê pê hatîn kadirekê paqij yê ne gendel yê di xizmeta xelkê de şol bikit îna pêş. Yanî wextê AK Partî hatiye ser desthilatê û xelkê Tirkiye dengê xwe pê dayî ji bêzariya wan bû ji hizbê dî. Û dest paqijiya kadirê AK Partiyê bû. Bes vê dumayekê piç piçe kadirê wan jî çû nav desthilatê û xweşiya desthilatê û imtiyazatê tu nizam çi çi dîtin piç piçe bere û em bijîn ew ji wekî xelkê dî lê hatin. Xirabkariyê çû. Tiştê dî yê ku dengê Kurda gelet birin yanî bi navê bisurmanetiyê bi navê biratîniya bisurmanetiyê. Xwe dumayekê dewleta neteweyî Rojhilata Navîn dewleteka neteweyî ye bo neteweyekî. Mesela Îran dewleta Farisan e. Ne Azeriya ew mafê yani yê xwe yê neteweyî heye ne Kurdan afê ne Bilûca ne xeyrî wan e. Ev dewletê neteweyî ku bû êk neteweyî te vê te nevê renge heymeneyeka ya ya zordarane ya sitemkarane dikir. Yani ez çim bêjim gele cara wextê şahatiyê û wextê sultana û awadiyê ji gele xirabtir bûye. Ez her car dibêjim, dibêjim sultan kesek bûye, eger zordar bit, eger ne zordar bit, xelkî ferqiya netewa nedikir. Ewî tenê, eger zordar bit, ewî tenê zordarî dikir, eger qencî dikir, qencî li hemiya dikir. Bes wextê dewletê neteweyê çêbîn, neteweyek bî tiştekê ser xelkî de, ser neteweyê dî de şemiya baştir û lazim e hemî jî wê neteweyê de bibuhijin an nexwe dê bine mirovê derece 3 û 4 û 5 wekî Kurda û Tirkiye, wekî Kurda û Iraqê. Wekî Kurda û Îranê, Kurda û Sûriye heta dumayê. Ne bes ev e, ev e derdê hemî neteweyan e. Vêca wextê AK Partî çav dergehê dînî re hatî, meyla Kurda gelek bi xwe rakêşa. Ji ber çi? Çunkî got. Êdî Tirkî û Kurdî nema, em birayê Bisurmanî. Zor can. Eve eve çadireka mastire şiya berê. Çadireka mastir bîş ewa Kemalîzmê û ya hizbêt em bêjin ser wî nehecî bi rê ve çûn. Ew çadira mezin Kurda ji xwe dibin vedît. Ji ber hindê Kurda ji gelek deng danê. Bes em bêjin di van 10-15 salê borî de, van 10 salê çûyî de AK Partiyê neşiya ew ew gotinin yan ew sozê dayîna Kurda bi cih bîne. Cih bîne. Wextê neşiyayê Kurd pirç pirçe jêk vebîn û Kurda ji bi xwe partiyeka ya Kurd ya ku pitir hêvî û armancê wan nûneratî hêvî û armancê wan kir îna pêş ji ber hindê jî vê hilbijartinê dumayîkê deng înan. Û ez xwe pêşbînî dikim yanî eger dinyayê ev şerê henê rawestit eger hilbijartin bêne kirinê jî dê dîsa em bêjin vêca çi bi navê bi navê HDP yan her navekê dî Kurd bêne pêş bes ê girtî bin û kesanê xwe yê tejî û yê xudan karîzmaka civakî bîne pêş dê dîsa wekî caredî denga bin û dê careka dî perlemanê Tirkî de wekî grûpekê siyasî serbixwe. Zor can. Doktor, divê em bijîn hemî behs û basa de û heta dîmayê vî şerî de û aşkerabûna hemî wan niyeta ew ên ku Erdoganî û hizba xwe û heta dîmayê. Divêtin HDP çi biketin yan viya ba çi kiriba? Divêtin vî kawdanî de çi bû Bakurê Kurdistanê biketin heta xelkekî sersax li vê kêşê bi derê xîtin û xelkê xwe bete kenarên aramiyê? Bi dîtina min ewa heta nû hatê te kirinê tiştekî baş e. Ez bi xwe wekû çavdêriyeke em bêjin ya ragihandinê bi rastî ne ya meydanî bes çavdêriyeke pitir ya ragihandinê û ew tişta min ragihanê dinê dibînin yani wekî bêjin. Hindî min bi xwe dîtî siyaseta wê heta nû siyaseteke baş bûye. Daxwaza aştiyê, daxwaza pêkvejiyanê, daxwaza rawestandina şerî, daxwaza rawestandina dengê tifengê, destpêkirina aştiyê. Yani komeka van em bêjin ev tiştê ku li medyayê têne xwarê ez bînim siyaseteka durist û gelek cara jî rêber û serkirdê yê HDP'ê dibînim bi diyalogeka modern, diyalogeka medenî bi zimanê Tirkî bo Tirkiye taxivin ev e tiştekê gelek baş e. Dumayekê jî bi dîtina min Herêma Kurdistanê ihtimala dewrek hebit yani divê pêkînanê de em zanim ka dê çend şên vê em bêjin hevirkiya ku Tirkiye û Îranê li ser heymenê ser Rojhilata Navîn ka tu navbeynê de dê Kurd şên xwe bidine êk û êkdeng bin û piştevaniya êk û du bikin ku pitir çavê wan li xwe bit li berjewendiyê yan ji nûneratiya dewletê dî û berjewendiyê dî bikin. Li vê li vê astengê yan ji li vê cewserê yê siyasetê enza Kurdê şên çend êkgirtî bin. Nexwe ewa heta nuha tê tekirinê bi dîtina min tiştekî pozitîv û yê erênî ye. Camêra dizanin siyasetê bikin, dizanin çi ziman gel Tirka baxivin, çi ziman gel dinyayê jî baxivin. Xelkekî profesyonal in yanî bi rastî di wî mecalî de. Seredan jî yanî heta vir ku hende tişt belav bîn bûn bûne wefdekê wan hat bû Başûrê Kurdistanê. Hemî renga got her her navê qendîlî neynin em wê ve neçûyne em neçûyne wedî ihtimala çûbin jî. Ev e çunkî vê gavê li nav Tirkiye Qendîl yanî şer, yanî piştevaniya PKK, yanî wergirtina raya PKK vê gavê merxûb nîne ji ber hindê jî got em me nedîtine. Ihtimala dîtibin jî. Ev e zîrekiyek e yanî tu vî mecal dibêjî. Şehrezayiyeke siyasî ye, xwe xilaskirinek e. Yanî çunkî vê gavê vê gavê hat evroke de berî ihtimala berî du heyva gele tebîî bî da bêjin em çûyîn Qendîl me dît û em hatîn. Her nefsî wan mirov e. Bes evroke gotin me nedîtine. Me nedîtine Mana wê ne ew e nedîtîne bes bo bo navxweyiya Tirkiye noke baş e. Tu wê tu wekû parteka siyasî li nav Tirkiye û endamê perlemanî de çênabe halî hazir tu bêjî min ê dîtî. Zor çend. Em dê va peywendiya wergirîn doktor. Evîn Xan êvar baş. Evîn, êvar baş. Serçavên min Evîn Xan kerem ke. Belê bi xêr hatina mêvanê te dikim. Zor zor sipas kerem ke Evîn. Rastî sebaret babetê te rewşa Kurdanî li Tirkiya. Hîwadarim hîwadarim bête çareserkirin. Hem Kurdê me yê Tirkiya hem ji dewleta Tirkiya. Û prosa aştiyê guftûgo bikin. Dem pêşî bi çar salan e ku guftûgo hate kirin li ser. Wesa bête bi guftûgo kirin. Bes lêre de ez dibînim siyasiyêt me yê Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê dest bêxine nav destê yek, kobûna we bi xwe bikin. Axivina bi gelek dikin bo nimûne ser serkirdatiya herêmê û serkirdatiya Kurdê Bakur. Çareser îşeva bê hevdîtin. Kurdê Bakur hîwadar im neçîtin zidî şexsekî bike bibêt em dê vê karê bikin bo nimûne serkirdatiya Kurd karekî kên dijî dijî serkirdatiya Kurd Başûrê Kurdistanê. Ev tişte hemî heye li ya diyar e ya rûn e wekî ragihandin jî dibînî. Zor can e min pisyar ji cenabê te wergirt. Her kesê dîtin ya diyar e, her kesê fikir ketişî ya diyar e. Hîwadar im destê aştiyê bigirin. İnşallah. Çek dabinin, çek çi ye? Belê. Bila bi xwe guftûgo bikin aştî. Wekî Başûrê Kurdistanê Kurd ge hikûmeta Iraqê dirêje kir her şer û her kuştin û her şehîddan û her nexweşî axîrî hate ser mêza guftûgo arîşe kêm bûye ve. Evîn xan zor zor spas bû te. Min bi xwe pisyarek jî ji peyvên te wergirt. Kak Elî êvar baş. Kak Elî nema digel me. Diktor, cenabê te behsê wê çendê kir ku dibîtin rolê Başûrê Kurdistanê li hêz û layenên siyasî yên yên Başûrê Kurdistanê digel Bakur hebîtin bo wa hilbijartina û heta dîmayê. Bes hilbijartinên pêşwext em bijîn yê li ber sîngê me ku gelek nema tenê du heyvek hosa kamayî ne yan ne heta dîmayê. Divêtin Başûrê Kurdistanê, hêz û layenên siyasî yên Başûrê Kurdistanê çinku em li wa serbexwîtirîn me, hikûmeta xwe heye û desthelata xwe de heye û parleman û heta dîmayê me heye. Divêtin em çawa harîkariya Bakurê Kurdistanê bikin ku eva ku me berî vê gavê gotî ne şert e Erdogan li cihên kurdnişîn em bêjîn hindek kara biket ku hilbijartin lê nehêne kirin yan bêne kirin jî ew denge nehêne hesêbkirin. Divê di Başûrê Kurdistanê çi rolek hebîtin encamdana va hilbijartina de heman dem de hêwirkirina aramiyê em bêjîn berqerarkirina aramiyê ku hilbijartin duristahî bêne kirin. Dîtina min yanî weko bila min hindek tişta ji bîr nekîn yanî Kurdê Rojhilat yê Bakur yê Rojava yê rewşa şoreşê de. Belê. Rewşa şoreşê jî te vê tene vê berhemê yan bêjîn kulturê sedsaliya bîstê ye û yê berîngê şoreşa Fransî ye û yanî şoreş bo hindê ye ku dewletê pelweşîne da hindek dewletê dî yan ji hindek em bijîn giyanê dî yê siyasî jî çêkir. Herêma Kurdistanê niha giyanekê yê siyasiyê yê îtîraf pêkiriye ser mistewayê Iraqê û ser mistewayê dinyayê. Yanî kiyanekê federal e çarçovê Iraqê de. Mana wê ew e Başûrê Kurdistanê neşêt pişikdariyeka feal wekî parçê dît her parçeyeka diya Kurdistanê de bikin. Şêt harîkariyet mirovanî bikit, şêt reyê bikit, şêt mesela pêkve jiyanê, daxwaza aştiyê bikit, şêt navgîniyê bikit, em bijîn her du aliya bizavê bikit bigehîn te êk. Bes ema may tê kirin, ez bawer nakim ku mafê Herêma Kurdistanê bi şêt mayê xwe di parçê diyê di Kurdistanê bikit. Ji ber çî? Çunkî em ê di çarçoveyekê qanûna dewlî de kar dikîn. Herêma Kurdistanê girêdayî çarçoveya qanûna dewlî ye. Parçê dî, Kurdê di parçê dî ne girêdayî wê sîstemî ne. Berovaj, ew ê ew ê di rewşa şoreşê de dijîn. Mana wê ew em du tiştê gelek jê cuda ne di siyasetê de, di meselê di aborî de, di meselê hemî em bijîn temî biyavê girêdayî dewletê û heykelê wê û reftarê wê û em bijîn urfê diplomasî heta dimayê. Li vêrê Herêma Kurdistanê dîtina bes şêt êk tiştî bikin. Bi zaveka cidî biket digel hikûmeta Tirkiye, digel hêzên Kurdî ku careka dî bînte ser mêza danûstandinê. Ev e hem tiştekê kurdewarî ye, hem tiştekê exlaqî ye, hem ji mafekê mafekê me hemiyan e ku rojhilateka navîna ya aram û ya ya pêkvejiyan tê de bit û ya em bijîn geşepêdan û paşerojeka geştir bo bo rivêştê bihên tê de bit. Hikûmeta Herêma Kurdistanê di vî çarçoveyê de zêdetir derkevt ez bawer nakim. Yani ne dûre şit mesela Subahî li Wanê wekî bîveler çêbû em tawara wan çûn harîkarî bikin. Kobanê welî hat vê gavê ji harîkariyet mirovanî bo bo Rojava çin harîkariyet xelk wekû awadî çit bes tu bêje tu mayî têkirina ka leşkeriya pêz bikî lazim e çarçovê. Hêzeka cîhanî de bit, çarçovê qanûna cîhanî de bit. Bo nimûne ew hêza pêşmergeyê ew ji başûrê Kurdistanê bi navê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çûy Kobanê û yanî eger em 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 rê nedîne xwe bêjinê wan rizgar jî kir bes ewana dewrekê gele gele serekî û yê yê muşecih û yê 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 xurtker hebûye di rizgarkirina wê de. Çunkî bi rastî wekî em hemî zanîn taxeke Kobanê mabî wextê pêşmerge çûy bes harîkariya wan digel hêzê Rojavayê Kurdistanê piştevanîkirina hêzê navdewletî Kobanê hem rizgar bû hem bû sîmbol û cevengekê yê yê cîhanî bo şikandina em bijîn hêzeka hêzeka tariya wekî DAIŞê. Li başûrê Kurdistanê bîdnam her ev e yanî zêdetir ez bawer nakim maf hebit ku yanî qanûna nêvdewletî qanûnê em ku tu çarçoveyê de dijîn rê bidinê ku pişikdariyeka aşkira pişikdariyeka zêdetir her parçeyekî de. Zor çi. Doktor em dê va peywendiyê wergirîn. Kak Abdullah êvar baş. Alo êvar baş. Serçavên Kak Abdullah kerem ke. Belê ez xizmeta mêvanê te dikem û destxweşiyê li te dikem. Zor zor spas. Spas berêz. Belê min li vêre pirsiyarek heye li arasteyê mêvanê te dikem. Belê. Bes berî ez pirsiyarê wê bikem ez min vir amaje pendek xalê bikem kurtî. Belê. Belê li helbet rewşa kurdan li Tirkiya lê li vêre hêvîdar im kurd li tir xwe bike têk çunke eger em berê xwe bikêne berê bi çend mehê çûyî werî bi sê rojê çûye ez barim. Dema kesekê kurd di kabîne de bi telefonê axivî gel dayika xwe bi kurdî û ez bê encûmen de hate kuştin û ji ber çi yê bi kurdî axivî. Belê. Li vêre pirsiyar min ew e aya bo çi kurd li tirk êk nîne ev girjî û aloziya di nav xwe de yanî xelkekî sipî lê dibîte qurbanê. Eger êk negirtina kurda li Kurdistana Bakur nan Belê. bo çi zixir be. Belê. Memnûnî te me kak Abdullah. Kak Mihemed êvar baş. Belê. Kak Mihemed nema digel me. Doktor. Pişyara baş hajdan yek Belê, behsê wê çend dikin bêjtin egerî jêk negirtina Kurda û Tirka çi ye? Bo çî jêk nagirin? Bo çî dê bînî car car nêzî yek bin careka dî lêk dîr keftin û şer û em bêjîn kuştin û xwîn rêtin çi? Bo çî jêk nagirin? Ev xwe girêdayî komeka fakteran e, ne êk û du ne. Bes yê ji hemiye xirabtir ew e ku dewleta Tirkiye dewleteka neteweyî ye. Yanî wekî Iraqê, wekî Sûriyê, wekî ev dewletê nû çêbîn, ev ê sedsaliya bîstê çêbîn, dewletê neteweyî ne. Dewleta neteweyî ya wî netewê serdest e, ew ê kulturê wî, ew ê zimanê wî, ew ê rewşenbîriya wî zal li ser yê dî. Tirkiye pêwîst sinorê vê gavê heyî, dewleta Tirkan e. Ne dewleta em bêjin ya Kurda û ya Laz û ya Çerkez û ya nizanim Ereb û ya Siryan û ka kî ne ev netewê diyê li nav Tirkiye. Dewleta Tirkan e. Tirk jî kulturê dewletê wesa xelkê perwerde dikir ku ev dewleta Tirkan e. Li ser em bêjin sada erda li Kurdistanê vê sîbî ez bextewer im çunkî ez Tirk im. Yani nav Kurda ye bêjin. Zimanê Kurdî 70-80 sala qedexe bî. Yani ev reftarê dewleta neteweyî ne. Ev ê lazim e mirov mirov yani em bêjin parçeyeke ji wî kulturê dewletê. Fakterê diyê yê serekî yê ku ewadî çê dikit rewşenbîriya deverê ye. Xelkê devera me Rojhilata Navîn bi giştî hêşta gelek gelek li çav dinyayê ji aliyê hizirî ve gela paş de mayne. Yani hêşta kulturê reş û spî yê di serê wan de em bêjin. Ev ev hevalê min e spî ye, ev ne hevalê min e reş e. Ev hizba min e spî ye, ev hizbeka dî ye reş e. Ev ezmanê min taxivet spî ye, ev ezmanekî taxivet reş e. Ev dewleta min e spî ye, ev dewleteka dî ye reş e. Ser ser wê diwaniya hevdiş mejiyê vê vê deverê hatiye avakirinê. Hişta em qonaxê hişta em derbas nebûyne ku rengê reş û rengê spî her ihtimala reng nebin. Ne reng in hema. Yani du aliyê terefî ne, şev û roj in. Di navbeyna wan de bi hezara rengê diyê te. Yani em şên rengekî li nîvê hilbijêrîn. Bo nimûne mesela rengê hema her rengekî hebit li nîvê bit ku em hemî îtîfaqê ser bikin, em hemî li wê bigehîne yek û du. Muşkîla eqlê vê deverê ev yek ji muşkîlê wan e. Yani heta tu şo wê qonaxa hizrî ya mirovî ya reş û spî tu derbas nebî. Zehmet bê. Ne şolekê zehmet be, şolekê perwerdeyî ye. Yani lazim e perwerde ihtimala 20 saleka ser şol biket heta tu şê mirovekî berhem bînî bişêt. Bişêt şûyê qonaxê derbas bit. Berova jî perwerda devera me li hemî dewleta ji wesa ne li ser mirovî li ser reş û spî ava dikit. Ev e baş e ev e xirab e. Navbeyna her duka de çênabit. Hatiye ji bîr kirin. Ya hatiye ji bîr kirin yan jî hatiye ladan. Yanî ciheke di eqlê me de nîne ku yê tiştekê di navbeyna reş û spî de heyî. Tiştekê di navbeyna baş û xirabî de heyî. Hinde tiştê diyê te heyî. Yanî qonax in. Heta mirov ji xirabiyê, xirabiya reha, çite başiya reha sada tiştê diyê di navbeynê de heyîn. Mirov şêt li erdekî bigihete yê ku du ku ne baş û ne xirab her du pêk ve bijîn. Yanî tehemula yê ku du bikin. Me ew ew wadiye nîne. Dewlet bi xwe sebebe gelek car e. Mesela li Tirkiye kulturekî ya hatiye çandinê ser mustewayê xelkî perwerdê yanî. Zimanê Tirkî zimanê zimanê beşeriyetê hemî ye. Hemî zimanê dinyayê ji zimanê Tirkî çêbîn. Tirk netewayekî ye, Adem Adem Tirk bîye û netewê dî hemî ji me çêbîn. Yanî komaka van tişta van têgehê yet şovînî nîşa nîşa zaroka din. Wextê welê têt mirov wisa peyda dibit. Ez û biraderek em çûyne dayîngehekê baxçeyê zaroka Kindergarteneka zaroka li Almanya carekê. Kurdek li wêrê bû Seyda bû lê. Zarokê hemî netewa lê bûn. Me gotê Kurd ji lê hene got wala êk dû veke dibêjin em Kurdîn yê Îranê an jî yê Kurdistana me bûn. Got ev ê Tirkî em nizanîn ka Kurd di nav de hene an ne. Me gotê boçî? Got çunkî zarokê wan yê 4-5 salî got xebera wan e xeber. Wextê xebera dibêjine yê ku dibêjine yê ku tu Kurd î. Ê tu zarokê 4-5 salî ser vê perwerde bikî li Almanya. Me gotê ev şovîniyan şovînîzmanê hatî Almanya jî got erê wela Xwedê gotiya li nav zaroka. Zarokê 4-5 salî got wextê xebera dibêjine yê Kurd got dibêjine ew Kurd got ma yê Kurdî çawa wêre dibêjit ez Kurd im. Yan di çawa qebîl kir ku ew Kurd e. Kurd bî ma nav va xebera koma xebera. Yani hizir ke ha kultureke wesayê wêre hatiye çandin ev kultur henî gelek xirab e. Taban ta te çaverêkirin ku AK Partiye vê kulturî bişkênit û îhtîmala ji ciwamê re heta ta ku radeyekê şikandibin jî. Çunkî wextê tu bedîlê kemalîzmê dikiye hizireka dînî yan her hizireka dî dê ji wê sistir bit mecalê pêkvejiyana netewe û ayna de. Yanî me vêt me nevêt ha li vê li vêrê li vêrê hizira dîniya AK Partiyê ji kemalîzmê pêşkeftîtir e. Zor çend. Doktor em beyne ser eva kawdanên va roja çêdibin û berî çend roja. Gelek bajêrên Kurdî hene belku mezin in û em bêjin cihên stratejî ne û heta dîmayê û xalên giring in belku bo dewleta Tirkî. Bes boçî li hemiya bajêrê Cizîrê hate dûrpêçkirin? Ji hemiya giringtir bû yan destê nerazîbûnê bara pitir di nava vî bajêrî de hebû, Kurdînî bara pitir di nava vî bajêrî de hebû? Eger çi bûn ku ev e bi serê Cizîrê hatî ku bû mawê çend rojeka dorpêç lê hatiye kirin. Ez nizanim ka bi sed ji sedê bû çî Cizîrê. Bes eger tu wekû Kurdek berê xwedê xwe Cizîrê li Bakurê Kurdistanê Cizîrê wekî Miya Fariqînê wekî Bitlîsê ev ê taybetmendiya xwe heye. Cizîra Botan kevintirîn bajêrê Kurdan e ku li ser navê wan hatî. Yanî eger vê gavê tu bêjî kevintirîn bajêrê ku Kurd bêjin ev e bajêrê Kurdan e sed ji sedê miletekê dî neteweyekê dî bi navê çi neteweyê dî nebûye dê Cizîra Bota bit. Çunkî hema Siryana berî Îslamê jî digotê bê Dîxardo yanî yanî mala Kurda yan bajêrê Kurda. Cizîra Bota pendê navdar e. Du nav êkiş navdartirîn mîrgehêt Kurda paytexta wî Cizîrê bû. Vê gavê jêk Birca Belek, em bêjin Mizgefta Sor wekî wekî Medresa Qubahana Amêdiyê yanî wekî em bêjin zankoyek bî mefhûmê hîngê. Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî wekî bêjin berhemê Cizîrê ne. Feqiyê Teyranê li wêrê jiyayî nizanim yanî em bêjin bingehekê roşenbîriya Kurdî û bingehekî siyaseta Kurdî. Bî teve nameyek jî wî dibû Kurda madem ez şêm vêrê bigirim ku hebûna Kurdî li vêrê ez şêm hemî ji hêndî dest bi ser de. Heta berî heta berî çend saleke ji xwe li ser wextê AK Partî Birca Belek ji destê eskerî hate derê. Nexwe bingehekî eskerî bû ew ji xwe nîşanek bû digota Kurda. Eve mîrgeha we, paytexta we, cihê mîrê we me yê kirî meeskerekê yê Tirkî. Yanî ew jî ew jî renge em bêjîn sembolîzmek bî di vî warî de. Cizîrê Cizîrê paytext bûye, îhtîmala xelkê wê hişta ew germatiya paytextatiyê. Yanî ew hest kirin ku em em giring în, em tiştekîn, em em hejmarek bûyîn di siyasetê de pitir germatiyê ditê. Du dûrî bandora em bêjîn ya her du aliya hem hem partiyê çep ku rengek pêkve jiyanekê çêdikin rastî li bacêrêt mezin hem jî têkeliyeka mezin a çêbûyî li bacêrêt mezin yanî Kurd û Tirk û ewadî Tirk Kurd Tirkiya jî xelkekî heta evê evê li Belqanê jî evê direvîn ev Tirke nehêlayne li deverê Tirkî bin yêtînayî nav Kurda da ku renge asimilasyonekê çêkin li deverê Kurda. Ew îhtîmala ew jî sebebekê dî bit ku hind erdê dî çênebûye li vêrê çêbûye û ne dûre jî xelkê Cizîrê ku ew germatiya wan awadiye kirî vêya bin her hikûmeta Tirkiye hema ji Cizîrê derbêxin û ku desthilateke xwe cih li wê deverê çêkin. Taban helbet Tirkiye qebîl naket desthilateke desthilata wê nemînet dê bi zavê ket ku kontrol biket û îhtîmala jî wekû dewlet îhtîmala xelkê bêşînin jî çunkî bikite dersek bo bo deverê dî jî. Zor can. Doktor bêjîn li bajêrê Cizîrê belku kuştin hate kirin û xwînrêtin çêbû. Boçî cîhanê bêdengî hilbijart ser vê çendê? Taybet cîhana îslamî boçî bêdengî hilbijart ku ev tiştê çêbûyî kesekê wisa me nedît ku nerazîbûnekê yan em bêjîn dengekê nerazîbûnê hebî. Cîhanê bi giştî û cîhana îslamî bi taybetî. Cîhana îslamî kengî deng hebûye? Bi rastî ev yanî nizanim me mar zaravekê zêde ye ku mirov kar bînin. Çunkî wextê dibêjî cîhan yanî komaka xelkê guncayî yê ku bi şêt reftarê beramberî yan helwestekî beramberî hîn dest şa wergirin. Cîhana îslamî beramberî mirova û kuştina wan e beramberî Helebçe çi kiriye? Beramberî Bît ew wexte hind wextekî pêşkeftina ragihandinê û teknolojiyayê nebû. Berûva şîngê hingê cîhana îslamî îhtîmala ji vê gavê êk girtî û pêstir bit. Evan bêjinê cîhana îslamî. Beramberî vê gavê beramberî Sûriyê çi dikit mesela? Beramberî Lîbyayê çi kir? Beramberî komeka cîhan beramberî ev tawanêt Boko Haram û yê DAIŞ û zekî dikit çi helwêst wergirtiye? Yani tu zanî em neşê bêjîn me cîhanek heyî navê cîhana îslamî ye û xudan helwest e û xudan biryar e û şêt reftara bikit û şêt biryara bidit. Ew cîhane nîne. Tiştekê sembolîk e heyî, tiştekê remzî ye. Hinde cara hindek beyana dertêxit û xilas ji vê derkevit çi tiştê dî nîne. Bes boçî cîhana cîhana dî em bêjîn bêdengiyek helbijart. Ev jî komeka faktere heyî. Êk ji wan e meselen Tirkiye dewlet hejmareke yan jî numreyeke muhîm e Rojhilata Navîn û Rojava çavê demokrasiyê berê xwe dine Tirkiye. Du Tirkiye endameka NATO'yê ye. Dewletê Rojavayî bi sanehî endameka NATO'yê bi sanehî em bêjin tohmetbar nakin. Çavê xwe li gelek tiştê tu îhtîmala biniqînin. Sê ew xelkê ku vê gavê şerî dikit bi rengekî neyê dî PKK ve girêdaye yê pî navî hatîne belavkirinê. PKK pitiriya dewletê Rojavayî de ya xana tîrorê de. Yani li Amerîka, li Almanya, li van dewletê Rojavayî pitiriya dewletê Rojavayî PKK ya xana partê tîrorîst de. Wextê parteka her parteka siyasî tu xanê de bit her dewletekê maf bo çêd bit ku reftarê gele dijwar gel bikit. Ev jî yek şwan e wextê tu reftareka dijwar mesela vê gavê DAIŞ'ê komeka reftarê dijwar gel tête kirinê kes kes nabêjit bûçî. Mafê mirovî tête pêşêkirin manê ewan jî îhtîmala ev şerê gel DAIŞ têne kirinê daha zarok têne kuştinê îhtîmala jinik têne kuştinê bes çi ye çukî DAIŞ ya xana tîrorê de ya xana tîrorê de xana dij de dinya renge veşartinek yani renge em bêjin reşkirinek renge ev ev biraderê me bi erebî bêjin te'tîmeka îlamî li ser tê dekirinê çunkî ya xana tîrorê de. Boko Haram ji her wasa mesela. Bes Kurd el Cezîrê ne tu xanê dane. Girêdayî PKK'ê ne. Mesela ew nisbet ez zanim xwe ez tu wê dizanîn xwe ma me me ma kêpê xweş e ku çipkeka xwînê ji kurdekî bêt. Ne bes ew dî ya em pîçavî ji xwe em kurd em qebî nakîn kes. Çavê têrorîzmê û niza çî behsê şorişgêr û xebatgerê Kurdan jî biketin her parçeyeke Kurdistanê. Ev e babetekê diye. Bes em ê bêjin dinya wisa boçî xelk behs naket ev e esbab ev e ne. Eger yek, du, sê, çar ev e ne. Tu neşê bêjî ne ev e ne. Eger pa çi ye? Dê boçî wextê em bêjin jinkek biçûkek li erdekî bête kuştinê boçî wî rengî behs kin boçî wextê li erdekî dî bête kuştinê behs nakin. Lazim e tu kulturê Rojava wesane lazim e tu hindek bahane û muberrirê yê eqlane bo bêjî. Yê ku girêdayî sîstemekî hingê tête qebîlkirinê. Zarokekê Kurd li beravekê gemiyekê de xendiqî em bêjin dîmenekê dilsoj yê yê em bêjin yê cegerbir wek Cîhan lê hate deng. Cîhan lê hate deng. Bes ihtimala bi duha ji li Cizîrê hatine kuştinê kesê behs Selaca de hatine veşartinê mesela. Yani evê ev dîmenê tenê jêk cuda ne bi nisbet kulturê Rojava. Nisbet min û te ihtimala wekî yek bin. Ez tu ferq nakî. Belê. Pêşmergeyekê Başûrê Kurdistanê, gel êkê Rojhilatî, gel êkê Bakur, gel êkê Rojava bi nisbet min û te wekû Kurd em em wekû birayê têk hesêb dikîn û em hevsoz û hevpeymanê têk hesêb dikîn. Bes li Rojava wekî yek na berê xwe dinê. Bi çavekî berê xwe dine pêşmergê Başûrê Kurdistanê, bi çavekî berê xwe dine pêşmergê Îranê, bi çavekî berê xwe dine YPGê, bi çavekî berê xwe dine gerîla yan ji her navekî dî yê Bakur xwe bikin. Çavê cuda cuda van her çar hêza em pêk çavî berê xwe dînê bes ew çar çavê cuda berê xwe dînê. Zor can. Bes diktor em dê va hemiya deyne rexekê. Başûrê Kurdistanê, ragihandinên Başûrê Kurdistanê me hemiya pêk ve. Tu nabînî ewa ser me pêdivî me bû Cizîrê nekir. Yanî me hosa me jî ragihandinên pêşkeftî hene û her êkî em bijîn dîv pêngava xwe û havêtina pêngava xwe. Tu nabînî me bi xwe jî lawazî hebû. Yanî ya fer bû me tiştekî dî kiriba ku cîhan bi me ve mijîl bibaya. Hinde cara xwe dumayekê dê berê xwe dî ka çend biyav heye, çend şîpçî di nav de. Ez bawer nakim medya Başûrê Kurdistanê ji medya cîhanî ji BBC û CNN û nizam çî van em ê dinya vêje kenalê mistewayê cîhanê navdariyan medya Rûsî nizo çî navdar ter bin yan jî pitir şiyan hebin biçin meydanê di nav xelkî de. Ez nizanim ka çend mumkîn bû tu biçî di nav devereka şerî de çunkî sînor girtî bîn erê mumkîn bû medya Kurdistanî biçite nav Cizîrê di nav şerî de erê da Tirkiye qebîl kir mesela medya di nav de baye heta dûmahiyê ji van pirsyar e. Ez nabînim bila em gelek xwe yanî wekî dibêjim çavekî yê kêm neberê xwe dîne xwe di vî biyavî de. Dîtinam awa hatiye kirinê û awa berdewam şite kirinê. Ka çend pêzanîn hene ez nizanim kê veşartîne. Xwe çu aliyê ragihandinê li Kurdistanê çu pêzanîn ne veşartîne. Ewa bi dest ketî ewa mumkin bit hatiye wergirtinê ya çûy. Bes tu rabî bizaveka cemaweriya mezin yan ji em bêjîn ewadiyekê bo çêkî ez nizanim ka ew çend erkê erkekê mirovanî ye û erkekê kurdînî ye ka çend pê rabûyne an ne ew babetekî diye. Bes wekû bûyer wekû rûdan ewa çê bû dîtina min ragihandina me ya Kurdistanî dewrê xwe gêra yanî eger tu berê xwe dî hemî kanalêt me hemî rojname û û govarê ev vê biya vê em bêjin yê xeberî de kar dikin hemiya dewrê xwe gêra ew pêzanîn yê digehiştîn yê belav kirîn. Doktor, ev ê em bijîn ev tiştên hemiyê têne kirin û Tirkiya bi hemîşiyanên xwe ve divêtin ku ev rûke bîte endama Yeketiya Ewropî. Tu bînî ev e Tirkiya bigehîne wa temûha ew ên ku wan divêtin yan yên ku bo kar dikin? Çimku ya karekê dike tê em bijîn dijî mirovatiyê. Eger em berê xwe dînê wextê AK Partî hatî ser desthilatê li Tirkiye, Berhemê rengebêhêvîbûnekê bî ji Rojava. Yanî eger tu berê xwe diyê jik Tirkiye ez bêjim eger ez xelet nebim ser wextê Selîmê Qanûnî bû ji Rojava em bêjin bêhêvî bû yan êdî neşiya biya vê desthilata xwe bera û berfirehtir bikit vegera Rojhilatê û ew bû hat mîrgehêt Kurdî û ev devera hanê stand û digel Îranê Îrana hingî ya Safawî ya piştîngî bîne du hêzêt Du împaratoriyan, du hêzên mezin deverê tevir kir gelê ku du. Eger em berê xwe dîne vê jî xwe AK Partî li wextê wextê desthilata xwe. Yani em nabêjin ya bê hîvî bû ji Rojava bes eger tu berê xwe dî faylê wê yê Êketiya Ewropayê gelek sist bû wekî berê nemaye. Belê. Ew faylê sist kirî berê xwe da Rojhilata Navîn yanî behra pitir ya berew Rojhilatî careka dî zivirte ve berew Rojhilatî şwêrê heta sinûrê Çînê ew dewletê bi Tirkî diaxivin ya li ser şixul dikit vê gavê ji berdewam ser şixul dikit. Herêma Kurdistanê digel Sûriyê digel Misrê wextê Îxwan hatine ser desthilatê eger te berê xwe da bite em bêjin bizava siyasî ya Tirkî û bizava medyayî ya wan kirî wekû em bêjin piştevan û hevpeymanekê stratejî xwe li deverê zanî û kar jî bo hate kirinê seredanê giring hatine kirinê yani mehna wê ew e Tirkiye ya ji Rojava Tirkiye AK Partiye ya ji Rojava bêhêvî bû ya berew Rojhilatî rûyê xwe daye Rojhilatî wextê rûyê xwe bite Rojhilatî ka dê çend şêt Biya vê hêza xwe berfireh kit, beramberî Îranê ji rawestit û Îran jî kiya wî bizavê dikit û ev şerê vê gavê li Sûriyê tê kirinê xwe şerê Sûriya nîne. Ev şerê vê gavê li Iraqê tê kirinê şerê Iraqiya nîne. Şerê behra pitir ez nabîm te hemî bes behra pitir şerê her du hêzêt mezin e ka dê kî heymenê kir li ser deverê. Şerê xelkekî ye xelkekî diyê diket yani em bijîn vî rengî tu çê vê vê zaravî bijî. Şerê çêkirina biya vê siyasiye biya vê heymenê li ser deverê heta niha ev vê gavê jî xwe astê cîhanê Rûsî digel dewletê mezin ya şerî diket li Sûriyê ku Heymena xwe ji dest nedit. Evê Rojavayê bizavê dikin ku heymenê ya Rûsya rakin ew xwe biçine cihê wê. Tirkiye û Îran jî yê bizavê dikin ya lî her yek ji aliyê xwe ve Sûriyeyê bikite çarçovê hêza an biyavê hêza heymena xwe de Rojhilata Navîn. Doktor Dayme berev dîmhayekê ve çû eger cenabê te peyveka dîmhayekê bî şê kerem key. Rêz û silav bo we û guhdarê te serçavên bînerê te serçavên. Zor zor spas bo te doktor ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferaziyê. Zor spas. Belê bînerên hêja xweştî vê çendê em geştine dîmhayeka xeleka virka bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikin. Ta muhîn û xelekek gadiya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.